Ehmed Se'dula ajaldarekî gundê Guherzê ye li devera Amêdiyê. Çerwanê pezê wî çiyayê Metîna ye. 150 serêd merr û biznan hene. Lê ev sale ji tirsa bordûmanên Tirkiya pezê xwe revandiye dervey gundî. Pawanê wî di encamê bordûmanan de sotiye. Niha hizir di firotina pezê xwe diket. Kengê wisa bî o qor hemû sol me dikir pezê kirin. Pezê mecbûr in firoşim. Heşim elefê xwe dan kêm heta sola ku dî bihorê. Ma çim dê hemiyê dema elef û dê mîn me xisara dê xisara din dê tê hal nayê. Di mawê heftiyekê ji ber bordûmanên Tirkiya bi sedan donemên pûş û pawanê, gundên Berçê û Guherzê û Belava û Sergelî li binara çiyayên Metîna sotîne. Ev e çerwanê pitir ji hizar serêd merr û bizn û çêlan bû. Niha ajaldar bê çerwan mayne û nizanin berê merr û malatên xwe kî ve bidin. Nîv kîlometre zêdetir neyê. Ew jî metirsî ye. Yani av ha vê girê jî em vêrê bin topa ji serê vê girê ket. Yani ma beyna ma û topê eşê me ta 100 metre zêdetir nebîn. Ma ma eşwayî ye dê em adê hemînê topa hat am bi rehê gundê ket, am nav pazê ket, am çiyo ket. Eşwayî ye. Nika em dixwazê li kê bikeyn qerebûya vê, zerara vê. Ev zurûfê husa bi vî rengî netîce em mecbûrî ne. Em em jî gundê xwe berdeyn. Di mawê 18 rojên vê mehê ji bilî nehî heyvê hemî rojên din Tirkiya bordûmana Çiyayê Metîna û Korejarî û Garey kiriye li qeza Amêdiyê. Di encam de sê rîdanêd agirî dirust bûyne û bi sedan donemên daristan û pawanan sotîne. Heta beriya pênc-şeş salan jî ajaldarên xwarê anku rexê deştê di werzê havînê de pezê xwe dîna van navçeyan bo çerwanê heta wekû payîzê lê niha ev yeke pêçewane bûye. Ajaldarê di vê re neçar bûyne ji ber sotina çiya û aqarêd wan a Berê xwe di dene deştê û ji top û bordûmanan direvin. Nayef Remezan Rûdaw, Devera Amêdiyê.